tayin kir, me got em ke kinîse vê fetreyê em kê silsilê bimeşin ji Peymanê Nû, Peymanê Ecer. Em kê zanibin Mette kî ye, Murqus kî ye, Yuhenna kî ye, Lûqa çi ye. Me pir sergêndiyo xwend, mumkin me pir sergêndiyo 20. Hev wext e em gihîştin Încîlê Murqus. Hîro şexsiyen em kê nes Em kê na mulexes am ser Încîlê Murqus denkim, ez kê temhîden heftê tê em kê pirtir Murqus bixwînin. Bes vê heftê kê terkîz kim ser şexsiyê Murqus. Berê egiyo em sakin Murqus kî ye? Ji ku derê ye? Ji ku derê hot? Xêre Încîl bi navê gêndî ye? Em kê hûro ji vê tişt bielmin. Emîn. Lê berê ez dest pê bikim. Heger gi tu jî bi min re muleheza dikê, gi tu jî hino min re muleheza dikê, her carno Ruh dikefê kinîsê, cewik dikefê kinîsê, pir cor heye mumkin em werin kinîsê hozir bin û herin, em tiştî bi xwe re nabin. Pir mumkin pir cor we heye em werin we'zê bibîsin, bes piştî 20 deqe tişt di fikrê me de nomînê. Mumkin heftê çûnî de tişt mumkin ez tar bêjim esîs niyat ser çend nuqta deng kir tu bêjî Nizom. Yanî fikrê me bi tişt din meşgûl e. Mumkin pir coro heye wextê em tên kinîsê mesela em dibêjin wextê te heye em herin kinîsê? Okey. Miş em ji xwe re herin kinîsê û piştî kinîsê em sekin em kê çi bikin. Dibêje bedîl ew kî ez temîm nakim em nabim em giştik bes xweş e vê sibê Û bi min ve em xwe fehes dikin pîşê şorê Xwedê. Yanî mumkin carna we heye em werin waaz bibîsin û em herin ji kinîsê derên me tişt fehm nekiriye? Mumkin. Mumkin pir car heye tu pê mumkin tu vê fetrê tu pê dihesê tu tişt naelmê. Mumkin tu di vê fetrê tu difikirê waw çiqas rojit berê xweş bûn. Mumkin tu carna li pişt rû dinê tu pê dihesê di du kes ji xwe re bavdir deng dikin, xwesî waaz dike. Ew qene li vê dinê ne. Mumkin du kes ji xwe re tiştekî tiştekî din deng dikin. Û tu dibêjê ê ê qisîs qisîs waaz dike. Bes tu sûret dibînê, tu sûret dibînê vê şexsê li ser kursiyê rûniştiye ne bi ne ne kesê şorê xwe dê deng dike ne vê re li cîkî din e. Ha? Ji ber wê jî û tu sûret ku din dibînê, wextê îçtîma xelos dibêjê, pir kêm he tu bibîsê dibêjê ê ziro tu ne tu ji min re li mêkê ser vê nixtê, ez pê hesîm vê nixtê ê şorê Xwedê deng kir, pir çetin bî di heyatê min de. Tu ku nê ji min re li mêkê ser vê nixtê? Û em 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 Tu dibînê jî sûretê kinîsê herkî darê kê waaz ke. Xisîsniyat li hemû dê. Li kî lê nîvon heye. Min zanin fikrê me ro dibê eceb Xwedê kê di xîlalê vê şexsî ro çi bi me ro denkê. Em li şexs dinirin bîdûnî em binirin ê Xwedê kê di xîlalê vê şexs ro çi bi me ro denkê. Esa eceb ê îçtîma ser kê ye? Ser filon ye. La de filon ke çi denkê? Akê çi denkê da te ew ya akê çi jê bielmim? Yani zanin uzr ne şurê Xwedê de uzr di dilê me de ye. Ji ber wê ez vê tiştê deng dikim ser min pir çetin bî û tişt nû heye noka em ê bavdir bixînin ser min şexsiyen pir çetin bî û dû min ji birokî me xwest min got ji min re li mêke ez vê fetreya pê dihesim em Xwedê re dibêjim ez naxwazim weaz kim. Nizani xêra nixwazim em waaz kim, li enî xêra ez pê dihesim ê pir cor heye dilê me wekî ê tabê ciniyê bûye. Di şûrê dovê şûr diftilê ji ta ro. Li enî xêra dil bi tiştek din meşgûl e, fikir bi tiştek din meşgûl e û wek Xwedê vê gotin pîşê çavê min oşkere kir, emîn pîşê çavê her kes kî vê gotin oşkere bê vê sibê. Emîn. Ji ber wê gi vê hemes darê, ew vê ruh darê, vê şexef darê, hîro xûrtek heye, şebik heye, em kê ser gindi denkin, di peymanê Hecar do, nûvî gindi Yuhenna Murqos e. Nûvî gindi murekkeb e, em ê niko sekin. Nûvî gindi Murqos e, Încîlê Murqos. Nefs şexsê ê Murqos yozmîşkirî ye. Încîl ser vê kesê pir tişt xeber nodê, lê em dixwazin Hîro ser vê şexsiyetê terkîz kin tê bibînê fersend hebî ji vê kes ro muteferric bê li kinîsê rûynê. Li miq'edê pişt rûynê, muteferric bê, fersend jê re bî, lê hezkirinê gende şûrê Xwedê re, şexafê gende û hezkirinê gende ji miletê xwe re dûrê xwe lîst. Û Rihê Pîroz dî vê keso Mirqos muteha, Mirqos hozir e, Mirqos vê vê şexafo di hundir gende de heye, Rihê Pîroz rabî vê şexso istixdam kir di nav hoqo şexs de. Amîn. Ji ber wê wextê em kê noka ser Încîlê Murqos deng kin, berî giya tu zanibê Murqos kî ye? Murqos na şexsekî pir meşhûr bî di Kitaba Muqedes de û na qaîdkî pir mezin bî û pir kitob ser gindi tine ne. Lê ez dixwazim ez bibêjim û hewa ne ji şogirtê Yesû el-Mesîh bî. Murqos pir wext bi Yesû el-Mesîh re derbas nekir. Yanî wek telemîz ê dew didi, vê ro diçûn, vê ro dihatin, mucîze didîn, Yesû ser her niqte dayîn dikir, Murqos ne ji wê cimatê bî. Mumkin tu bêjî Murqos bi Yesû re bî lûmê. No, Murqos ne ji dew di tilmîza bî. Lê ê Încîl ji me re xeber dide, kî ye Murqos? Heger gitarê E'mal Rusul dew didi, Ji kerema we bê min re hur bikin. Em herin Emal Rusul dew di tiştek çûçik ser Mirqos xeber didê. Dew di dew di. Min got ez bilehqînim berî birokî min henin we dibê bes dîs min nelehq. Berî min gihîştî. Ji Mirqos dew di dew di tu dibînê dibêje Summa caa ve huwa muntebihun ila beyt Meryem um Yuhanna el-mulaqab heysu kana kesirun mujtemi'in ve hum yusallun. Okey, ji me re xeber de navê Mirqos, navê ginde Yuhanna Mirqos bî. Yuhanna Mirqos bî, Yuhanna novekî ibrî bî, ey yanî manesê novê ginde ino Xwedê Hennan e ew Xwedê Rehîm e û lê Mirqos novekî Romanî ye. Manesê novê ginde wek ê Çokûç, şexsê ginde mekin. Ji bîr mekin di nov xwe hebî, novê xwe murekkeb bî. Yuhanna el mulaqab bî Mirqos. Emîn. Hev ê tefasîl çûçik ji bîr mekin lanî heftê tê em kê ser vê şexsiyê kûrtir bixwînin çi yoz mîş kir. Ji ber wê Mirqos gite ser şexsiyetê Mirqos tu dibînî di Încîl do ala fikra Mirqos ne her tiştek bi çavê xwe dî û yoz mîş kir. Yanî Metta dibêje me tişt dî Yesû li pîşê me hono kir em bi Yesû re bûn. Û Yesûa pişê mano kir, Yesûa pişê mano got, Mirqos navê Robî. Û min û mumkin te vê pirs ji xwe pirs kê, heger ge Mirqos nebî Yesûa Robî, çû vê ehdesno yozmîş kirin. Ji ber wê Mirqos pir caro rihelet bi kê ro derket? Bi Butros ro derket. Butros Resûl ro derket. Wextê Butros tebşîr dikir di Roma do, Butros tişt şefe hîwa digot. Û kî wê çoxê hozir bî? Mirqos. Ji ber wê şexefê vê xortî, şexefê vê şebî qosî min ser gindi dixwin. Ez jê hesidî min got ya Reb tu vê hesûdbînê di dilê vê şexis do tu di hundir min do biçîn ser miletê xwe. Mirqos dibîsê Butros dibêjê, Butros dibêje min dî Yesû el-Mesîh kesekî kûr û Mesîh destê xwe bi çavwa kir. Û vêr got, Ger tu îman dikê Mesîhê te çêkê. Û Butros weaz dike, weaz dike, weaz dike û kî vê roya? Mirqos. Mirqos ser musteqbel difikirê. Bi bi Butros difikirê. Îttîhad ser Mesîhîn di zemanê Roma do pir makine. Hinik dikuştin. Mirqos difikirê, Mirqos difikirê. Dibêje heger gi Butros sibo mir. Ew kuştin. Ew fersend tune bûye monokî bi hevdu re rûnin. Vê kenz, vê ni'met, vê bereket ê ji hundir de vê Butros der tê. Ê çû bi miletê dengê gerek ew yozmîş kin. Gerek her tiştek ê şadeliqi ê Butros ser Yesû el Mesîh didê gerek ew gi tiştî yozmîş kin. Şebik bî, ne marûf bî. Li molê gêndiyo îçtîma sala çêdikirin. Meriyê kê ye? Meriyê Barnaba ye. Û Xwedê dilê vê kes hozir kir. Rihê Pîroz dî vê şebod no vê cemaetê gîdo hozir e. Rihê Pîroz istixdom kir manê Încîlê Mirqos yozmîşkê. Û hîro piştî çi qos sol em ke kurmanc em ser Mirqos deyn dikin û em ji Mirqos dielimin. Ji ber wê ehebbe wextê em tên kinîsê, wextê em kinîsê em rê dinin Rihê Pîroz li çi dinirê? Rihê Pîroz dinirê kî mutah e, dilê kê vekiriye, kî hozir e. Rihê Pîroz wî îstixdam dike. Rihê Pîroz bi te re nabêje yella yella gerek tu germ bê, yella gerek tu hozir bê, yella gerek tu hozir bê heta te îstixdam ke. Rihê Pîroz kê îstixdam dike? Wan eşxasê dibêje ey Xudan ez vir im. Ey Xudan ez vir im. Berê em wehz dest pê bikin. Min got li mêkirinê me ya Xudan tu dilê min veke manê ez şûrê te bielmim. Ya Xudan tu dilê min hozir bike manê ez şûrê te bielmim. Ya Rab tu şûrê tu fikrê min hozir bike manê ez şûrê te fehm bikim û ez konibim biîşim. Hev dilê Mirqos bî. Û çiqas em mehtoc dilê vê xortî ne di hindir kinîsê Kurdî de. Gite Rîsale her te Rîsale Butros bixwîne. Gite Rîsale Butros ê yek bixwîne. Sahê pêncê dew sê. Butros ser Mirqos dibêje lawkê min. Ibnî. Xêr e? Lenî vê robî. Li bihesbîn mutercemon e. Butros diçû kul pêgêndê diçû. Mirqos Ibnî. Heta Butros vê ne'met di çavê Mirqos do dîbî. Ji ber wê heger gişûrê Xwedê ezîz bê, gişûrê Xwedê biho bê di dilê şexs do, ehebe, şûrê Xwedê ezîz bê, şûrê Xwedê hono di çavê te do biho bê, tê vê şûr bibê elelîlê tê bibê ji aîlê xwe re. Hono hono her kes ji me xwe fehes ke. Her kes ji me hono pişê Xwedê. Hono em damîrî heq pişê Xwedê den kin. Kîjan cor êxir cor bî tu hot kinîsê te we'za bîst û te çî bi aîlê xwe re got me hir û vê tişt li kinîsê bir. Ez vê tişt honokî elimîm. Û min pê hesî Xwedê honokî bi min re dayîn dike. Kîjan ro bî. Nizanin xêr e? Li enî wê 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 birçîbîn di hindir me do Ano vê şûrê Xwedê konê molê me bixeyrînê, vê şûrê Xwedê tiji ne'met e, vê Xwedê tiji berket e, wê qîmeto di hindir me do nemo şûrê Xwedê re. Wîn zanin xêr e? Lenî pir tişt hene ku Facebook heye, YouTube heye, î dixwaze ez lê sêr kim, î dixwaze ez sêr nekim. 50,000 kinîse heye ser TikTok, ser Facebook. Xêr e? Şûrê Xwedê ne ezîz e. Ê min xwest ez ê sêr kim, ê min nexwest ez sêr nakim. Û heta niha tu dibînê meselan 90% eşxasê tên kinîsê ê Încîl vê re tune ne. Kitab Muqedes tevgîn diyo tune ye. Xêra li enî birçîbîn ji şûrê Xwedê re tune. Em ji mol dertên yek ji me telefînê xwe ji bîr nake li mol. Em gî ji bîr bikin em telefînê xwe ji bîr nakin. Bes Kitab Muqedes te yê te li ku ye? Înon ke nizanim. Te ji ku cih de venekiriye? Înon ke hebî. Ecem li ku derê hîşt? Nizanim hebe. Ez deyn dikim wextê şûrê Xwedê ezîz bê di hindir te de. Ezîz bê û qîmetê xwe hebê di hindir te de. Ji ber wê sibê ehedê, enca de ew war dibêjim. Heger ku çiqas deynkirinê min mekin bê, ez xwe li viderê bi heft parçe kim. Ez xwe di viderê heft parçe kim. Bes heger ku dilê te ne hozir e, înan ke înan anca ez xwe bixeyrînim, ez nikarim te bixeyrînim. Û ne waez konê kes din bixeyrînê. Mesele di ku do? Mesele di dil do, dilê me do ye. Ji ber wê wextê ti ser Încîlê ê Murqos difikirê, meselen, heger gi Murqos tişt bi çavê xwe nedî û ne bi Yesûa re bî, xêr e novîgên di ne Încîl Butros bî. Xêr Murqos e. Temaşerî. Ji ber wê binirin eman emanê emanê meselen ez nokol vir weaz dikim te here weazê min gîro zmîşkê û tu novî xwe ser bike û tu doxê. Ez ya mehtel ya mehtel te weaza diziya tê ha lê binirin nefs tişt bî bi Mirqos û Bitros re. Bitros tiştê deng kir Mirqos naqiland û Încîlê Mirqos yazmîş kir. Û ez pê diketim min digot ya Rab gerek e ê Bitros bê lenî Bitros deng kir, Bitros şehadaliqi kir. Bes hûn zanin heva tewadua ji Bitros de jî. Ne muhim e bi novî min bê lê ne bi novî min bê bes muhim bê şûrê Xwedê tewsîq bê û bi xelkê dengînê. Û li enî Bitros vê tişt di çavê Mirqos de diye Bitros kî ye û Mirqos kî ye. Em her dik di melekûtik yek de ne û em her dik di ferîqkî de ne û em her dik padşakî yek îbadet dikin. Ji ber mişkile tune ki bi novî min bê lê bi novî Mirqos bê. Ne bes wano. Lenî rihê pîroz deqîq e. Heger ki Bitros qelem dest xwe nekiriya û yozmîş nekiriya no meşe bi novî Bitros bê. Gerek bi novî kê bê? Gerek bi novî Mirqos bê. Wî yozmîş kir gerek bi novî gênde bê. Ji ber wê hewno rihê pîroz deqîq e heta bi ma re heyatê me de. Emîn. Û bi rastî hûr û em pîşê tehedîkî ne, ez ser vê şexsê deng dikim, ser vê xortê ez deng dikim. Dîsa ez bibêjim vê şexsî konî li meqedê pişt rûnê, li kursiyê pişt rûnê û be serî xwe bihezînê. Û Încîl honokî dibê û Yuhenna honokî gotî û Merqos dibê û serê xwe dihezînê û serê xwe dihezînê. Bes çiqas ji miyê dibê onca Xwedê zanibe. Bes hûn zanin di xîlalê vê şexs re di xîlalê vê şexs re Încîl ji me re xeber dê ferq tune û emrê te çûçik bê lê mezin bê lê ferq hebe kî dilî te qiyode dike. Mesela wextê til xwe dinirê noko til şebob me me dinirê şebobê me qîzê me dinirê hevnokonin tiştin hevnokonin tiştin mezin bikin belê lenî ne hewnokê bikin rihê pîroz kê dixîle lê wan do bike ne em kê bikin û em mirqos ji vê tişt ji mirqos dielimin di hindir vê kes do emîn em ke bawermend ke mu'minîn ke kirmanc vê ihsaso di hindir me de hebe la texeyel kin Ehebba, texeyel kin, texeyel kin eşxosên hatin li viderê li kinîseyê me sik hatin rûniştin, heva ne bes waza ye, heva waza ye, heva eteb e, heva serxa ye. Hûn? Texeyel kin hatin rûniştin, mumkin 50 waza me ser mewdû waz kir. Mumkin sed waza. Tu dibînê mihok nehatin kinîsê, do ketin mentiqê, çûn qurban kirin. Paşê dibêje xêra lanê tê ser heyatê me. Lanê tê ser heyatê te lanî tu nikonî ser dikên dirov Xwedê re bilîzê. Yanî Xwedê vê ro netê lîskondin, tu konê ji xwe re min bikenê. Bes tu nikonê ji xwe re bi Xwedê bikenê. Ya me ya me mol xero dibin, ya me ya me mol xero dibin, ya me ya me qiçik hindo dibin, xêr e. Yanî tên kinîsê rû dinin, rû dinin, rû dinin muteferrêc in. Nabêjin ya Xwedê dilî min hava min re hur bike ez ji rê te biîşim. Ne sahib mesûliyê ye. Nabêje ya Xudan ez kê vê şûr bi xwe re bim malê xwe, bi min re huri bike. Ez gunehkar im, bi min re huri bike. Ê min ez vê şûr deyn dikim, wek Mesîh ez xeyran dim konê her kes ji me bixeyrînê. Ê min pir tişt pîs di heyatê min de hebîn. Û pir ez çûm kinîso, pir min we'za 20 bes ez nexeyrîm. Kî cox ez xeyrîm? Wextê min roj ji hindir dilê xwe dixwest min got ya Reb min bixeyrîne. Ez dixwazim ez werim xeyrandin. Ez dixwazim ez sûretî te bim pişê aîlê xwe. Ez nixwazim aîlê min bifkirê ser min wele derê kinîsê û dizek e. Derê kinîsê û xebero dibê. Derê kinîsê û bi du rûçko ye. Em kê çi sûret pêş Xudanê xwe kim? Ya Reb min re huri bike û Mesîh ez xeyrandim. Eger em her em netin kinîseyê û vê dil û vê eşwaq cem tine bê, milo 50,000 din sol din kinîseyê Kurdî hebê. Fêde yek bilmiyê li miletê me nobê. Wek Murqos, şebik bî, aîlokê do, molê gêndî yo, îçtîma sala çê dibîn, bes Xwedê dilê vê şexs dî, dilê ginde muteh bî, li çavê xwe menir tişkî jin aîlê ye. Tu aîlok mezin e lê aîlok küçük e. Rihê pîroz dilê te dinirê. Û mebêje tu çiqo gunehkor em gî gunehkor in. Bes xwînê Mesîh me pîroz dike. Xwînê Mesîh me pok dike. Bi vê çav li xwe menir. Xwedê konê di xîlalê te re tiştin ezîm çêke. Bes bi vê çav li xwe menir. Bes milo îblîs ji xwe re te nekenê, me tê kinîsê rû me ne û me re. Her carê em tên pişê şorê Xwedê rû dinin em mesûl in. Em mesûl in em vê şor çi dikin? Ê kesek wer şorê Xwedê bibîse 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 başe mal xeribê bi kinîsê re bêje. Werin malê me çêkin. Bes Xwedê zanê çi bî te çi kir, ne ez. Kesek bêjin emîn. Ji ber wê ne bes ê nîqatê quwet ê Mirqos em zanin. Ê gite dibîne dîsa di E'mal Rusul dew sê dew sê de dibêje carekê carekê Bolos û Bernaba li Rehlê bîn di tebşîrê bîn di Erseliyê de bîn û Mirqos fitilî neçû xêra xêr me rihê pîroz pêş me dike ne hewa rind e min istixdam kir no lenî mutah bî fitilî û ew ê Bolos sûn xor guha cugdim bixwar nabim dero bî ne ne tewa şexsiyetê xwe zîf bî. Ne ne pir mekin bî. Bes heke rihê pîroz wê çaxê istixdam kir. Emal Rusul dewsê dewsê dixwaze bixwînê. Û hûr em ser gende waaz dikin. Em dibêjin ya Reb dilê me wek dilê Mirqos bê. Ya Reb tu vê birçîbînê ji şûrê te ro tu di hindir me de biçînê vê sibê. Şûrê te ezîz bê di hindir dilê me de. Şûrê te bi qîmet bê di hindir dilê me de. Şûrê te ne tehsîl hasil bê. Û bi rastî çiqas tesîrê Facebook ê sosyal medya pir e. Min zanin xêr e. Lenî vê şexef eno têm kenîse ez konim ser YouTube sergo. Meqate ez konim reels doxim ser ê halê xwe hezor kes ê bawermend heger gi dihe ji me halekê doxin hey min gul wazokêno. Ne darûrê e herin eslen kenîsê. Ji ber wê vê vê birçîbîn ji şûrê Xwedê re tu dibînên weko çiqas di kenîsê de zeîf e. Wexta ez dibêjim kenîse ez çer kenîse di kurdî gî dikim. Tu çend caro tu dibîsê, tu çend caro tu dibîsê, kes waaz dibîsê û tu yek dibêjê Ya Rab, Ya Rab min ruh re bike ser vî şûrû. Ya Rab vî şûr molê me du tune ya. Dê yalla xelos ke. Yalla xelos ke. Fetrê toliyê ez zan mumkin Xwedê tu şexsî dîdino ser dilê min. Mumkin di mehe ferîqê cinûb zanê mumkin di mehe nizanim xêr e ser zimanê min eliqî wek bexbexa her mabînê du şor du şor ez ê bibêjim hoş xwe hebin wîn timî ne li kinîsê ne timî vê firsendkê ji we re tune bê em werin bi hevdu re kirmanc rûnin em kirmanc bielmin şorê Xwedê em bi hevdu re mê hoş xwe hebin Bi şûrê Xwedê milo ezîz bê ser dilê we, milo elqê we tev şûrê Xwedê hebê, hoş xwe hebin. Niko kinîsey cenûb pereng perengî bî. Her yek li cîkî ye. Bes hûn zanin em kesik konin bibêjin sûcê kinîsê ye, her kes ji me vê uzr e pişê Xwedê. Vê uzr e. Tu vê şûr didibîsê û tu aîlê te aîlê te pereng perengî bîye, tu mesûl e pişê Xwedê ne ez. Her kes ji me ke hesab ji ber nefsê xwe ve bide. Û ne bes wanokî em dibêjin waw waw ax Hemûdê waw vê waazê te waw heftê çînî min tiştek ji îstîsnî od naber bes ê te waw mumkin bişê îstîsnî od jî ser min dibê lenî xêra lenî xêra heba ortox çavê me ser eşxoso Çavê me ser eşxos e. Yanî wextê ez ji mal der enced mumkin tu vê tişt ê mumkin erê mumkin no bes vê tişt ono ruhiyan bibe wextê tu ji mal der tê û kitobê te ono kî ye ha kitobê te ono kî ye tu ji mal der tê û tu tê li mêkirinê te ya xudan kîkê denkê ne mome ê em hum tikê çi di xîlalê wî ro min ro denkê tikê min ro bibê çi Tikê min re bibe çi? Nako nûd, 90% û ez mesûl im ser dengkirinê xwe vê dengkirin dikim. 90% ji miletê ê kinîsê rû dinê gî weaz teqîm dikin. Vê niqta xweş bî, vê niqta no. Vê niqta şoş kir, vê niqta gerek we negotibû. Ser xwe bifikire. Ser xwe bifikir tikê vê şûr di heyatê te de ye lê no. Rihê pîroz dinirê em çiqas mutewadi in. Ayetek he dê ê Yaqûb de dibêje lî texris fîkum kelîmetel heq. Bi çi? Bi tewadu. Mil dilê te nizm bê, dilê te mutewadi bê. Yanî Xwedê li dilî me dinirê. Dilê me çiqas vekirî ye ji wî re. Û Mirqos bi me re huru kir. Mirqos bi me re hur kir. Di sahê çor do tu dibîne Mirqos meselek çuçikonî, meselek çuçikonî ser mewduê çû cûtorcî, cûtorî vê genim dibê û darê direşînê. Mirqos dixwest vê şûr megînê. Û digot, Mirqos digot, cûtorî hew cûtorî ye. Û bi dor wê bi doro ye. Lê uzir di kudo ye? Uzir di erdo ye. Dibêje, mêrik dibêje, dibêje Mesîh got şûr. Ê were belokirin, şûrê were deynkirin. Ê here ser dilno, wê dilno wek wek wê wek wê hono porîk ê porîk oxê sûr bes li kêlak rêkê ziftê ye. Î tê de rê pêlê diniyê. Ne bes wenokî dibê honokî ye ê şexsî bi stihtor bi şûrê Xwedê bibîsê. Ê ekê çi bibe? Ekê çi bibe? Qiçkê min hot nehatin kinîsê lo ekê çi bibe? Jinê min nehot nehot ekê çi bibe? Ne ez ê xwe têm înşallah em tevekulî no. Hevû bi stihtora Încîl dibêje tu konê bi sebebê xeribînê molê xwe bê tu mesûl e. Tu mesûl e pişê Xwedê tu vê şûr bibê ji qiçkê xwe re. Tu mesûl e pişê Xwedê tu vê şûr di hundir molê xwe de biçînê. Tu mesûl e. Maqûl e ez werim kinîsê, ez têm kinîsê, ez şûrê Xwedê dibîsim û ez dibînim ê ê jinkê min teserûfat no dike. Ez dibêjim milo qisîs vê rodenkê. Dûrê min çi ye? Qiçkê min şûra elefesiş dêv dertên dûrê min çi ye di mol de? Gi dûrê qisîs e, gi dûrê kinîsê ye. Mesûletê min çi ye ke dêk? Mesûletê min çi ye ke bovik? Mesûletê me çi ye di mol de hegir gi me hevdit teşcî nekir? Tu naxwazî her kinîsê xew ke papa xew ke. Niko wextê xewê heftê gî niko nê xew ke. Illa roya hedê sibê xew ke. Lenî di wîn zanin xêr e? Lenî di hindir dilê bavkê de di hindir dilê dêkê de nizanin çiqas tesîrê vê qiçik heye wextê here kinîsê. Tesîrê şûrê Xwedê çiqas heye li ser dilê ginde lenî adî ye musteh tê re zira tune. Milo dilî ginde xwest milo were dilî ginde milo milo daxit nehese. Bes bi rastî vê sûret pir dûr e ji Încîl. Vê sûret pir dûr e ji şûrê Xwedê. Tu vê tişt di Încîl de nabînî. Ne bes ano ser erdeke din deng kir. Dibêje erdek heye erd el muhcîra ê kevir dibêje zû hemos dibe û zû sor dibe. Yani wextê şûrê Xwedê dibîse bi atîfê dibîse. Wow! Wow vê nuqte çiqo xweş bî. Bes midetê vê nuqtê 20 deqe ne. Ancak midetê vê vê 20 deqe min zanin xêre. Lenî dilê min de vê şûr ne merxûb e. Yani yani ez ez vê şûrê Xwedê ne ewlewiyye di heyatê min de ne distûr e. Heger mişkilek di molê me de çê dibê ez nabêjim Încîl dibêjê çi ez dibêjim em ê hil kin paşê hil bî hil bî hil nebî em ê tê vedin ser kinîsê tê vedin ser şuyûxo. Yo bak hemû dêr deng ke yo banto ê were onca Xwedê hil kê vê mişkilê gibav diket. Nizanin? Xêra li enî umiq. Ez pişê şorê Xwedê rû neniştim. Encet pir car heye. Wan rûna îctîmaa kebî dê kilê lehûd do. Min got fetrê herbê do ser min pir çetin bî. Axas herbê ê Şêx Mexsûd bî. Û min got milmê kir, min got ya Xudan tu qenc e, tu salih e, tu pêroz e. Bes ya Xudan vê tiştê Şêx Mexsûd dibêjê, ez nizanim çi dibê, sîqetê min heye. Tu zanê çi dibê, bes min dogrî, min fehm nekiribî. Ez zanim tu salih e, tu bovik e. Bes ji hundir eşwaqê dilê min do, ya Rab, ez rica ji te dikim, mumkîn sûret heye min nediye te diye. Bes ez rica ji te dikim ya Xudan tu tedexul ke. Ne şoş e me meriv Xwedê re bêje qiçkê min hovûne ev gêndiyo nikonim molê min xero bûye bes min zanin kî cox wextê Xwedê bibîne tu heqîqe tu bi tenê rûniştê tu vê tilbê tu ji wî dixwazê ê bi te dê. Ne li kinîsê. Li kinîsê em gî dibêjin halleluya. Bes dervoy kinîsê çi? Dervoy kinîsê çi? Ji ber wê wextê Mesîh vê mesel xelos dike, şûreko pir muhim heye û dengekî pir muhim, qêrîneko pir muhim heye dike. Hetê her Încîlê Mirqos sehê çorê. Mirqos çor ayetê 24. Ji ber wê Mesîh wextê vê mesel xîtam dike, Dibêje vê ro got çi bi êd kesi dibîsin ro ve qala lehum kesek bixwînin dengek bilind. Okey, piştî piştî we vê ma vê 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 çîroko gî 20 Mesîh dibêje Unzuru ma tesmaun. Wî zanin çi ye yanî unzuru ma tesmaun? Yanî tu mesûl e ser tiştê tu dibîsê. Tu çiqo ceddî ye weq û mef'ûlê vê şûrê di hundir dilê te de mezin bê. Tu mesûl e. Binire tu çi dibîsê, binire tu çi îstiqbal dikê, binire. Binir çiqos dilê te vekiriye, binire tu çiqos mesûl e pîşê Xwedê. Wek Mirqos. Mirqos xwest vê qêrîn, vê mucîze, vê sultan, vê berekê bi miletê xwe gînê, Ruhê Pîroz gînde îstixdam kir. Wextê tu tê weazê dibîsê ez dixwazim ez te re bêjim binir tu çi dibîsê. Xwe fehs ke pişê Ruhê Pîroz. Tu çi dibîsê? Tu dibîsê hev şûrik ji Xwedê do ji te re ye lê tu tim tu li qemîsê min dinirê. Û em gîhonokî ne. Em gîhonokî ne. Ya Reb! Hev qêrînek ji hundir dil do. Vê ruh. Nabînin bes biri pir in. Em ma ku hed. Me gî tişt fehm kiriye. Em ne muhtac ke ji me rol mêkê. Wextê Încîl dibêje ji hev du ro mêkin, munzîrîna ba'dakum ba'd. Em ne em ê xwe ne muhtac in. Xêr e me gî tişt fehm kiriye. Cildê heta cildê. Û heger gem tiştekî jî pirs kin, belkî ji ser min bifikirê. Hîç cuqî te negiftîn vê sualê nizanê. Tewadu ê dil do. Tewadu ê dil do. Xwedê, Xwedê li me nonirê tu ji kîjan aîleyê ye û tu bî çend sal tu tê kinîsê, Ruhê Pîroz dinirê çiqas vê dilê te mutah e. Sûretik heye, sûretik heye, em kê bibînin bi hevdiro, We'd, soz, xêncî vê weyete norim derkê, em kê xelos kin. Bes mir vê vê meqte'ê terkîz kin. Di Hizqiyal 33 de men sûretikê bibînin û em ê bi hevdiro li mêkin. Di Hizqiyal 33 de dixwazim ê kitab vê re heye wî min re hûr bikin. Hizqiyal 33 Oya heta digê me. Hizqiyal 33 oya 32. Heva heva dengî kê ye? Heva dengî dilî Xwedê ye. Û ê mîdya min re hûr bikin ji kerem we bê. 33 Hizqiyal 33 Manê ê kitob vê ro tune ne oyat 31 ez kê bixwînim. Binirin ji kerem we bê 31 ثلاثة وثلاثة هر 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 Okey, 31. Binire heva heva dengî heva dengî kê ye? Heva dengî Xwedê ye. Heva dengî Xwedê ye ji pêxember Hizqiyal re. Dibêje Hizqiyal wextê dêro Kurdî bi hevdu re kom dibe li gindiyo man re tesbîh xweş bîlêno û li wezê jî man re. Bes ez kê ji te re xeber dim eşwoqê dilê her yek çi ye? Lê binire. Wextê Hizqiyal ji me re xeber dê dibêje wextê miletê Xwedê tê li pişê gindi rû dinê Xwedê eşwoqê gindiyo dibînê ne ededê gindiyo dibînê û ne dibînê çiqas rind in. Eşwoq dibînê, şexefê gindiyo dibînê. Binire dibêje, Ve ye'tûne îleyke kema ye'tî eş-şe'b ve yeclisûne emameke keşe'bî yesme'ûn kelameke. Hîn dixwazin ez pir waaz bikim ser veke. Lûmê min got no ya Xwedê ke ya Rab. Elmuhim. Ve yesme'ûne kelameke ve la ye'melûne bihi li'ennehum biafwahihim yezhirûne eşwaq. Wow. Amîn. Ne bes wano? Ve qelbuhum zahib waraa kesbihim. Ne bes wano kî? Û vê re dibêje Ya Rab min got ez şîne Eşe'ya û min Ya Rab erdek biqelişê min do qiltînî vê şûr. Dibêje Weha ente lehum keşşe'rin eşwaq li cemîl sewt yehsinul ezf feyesme'ûne kelameke ولا يعملون به وإذ جاء هذا لأنه يأتي فيعلمون أن نبيا كان في وسطهم. Di zemanê Hizqiyal de Xwedê bi Hizqiyal re wa dibêje. Dibêje ez dixwazim ez te re bêjim milo dilê te neşkê bes ez kê heger gi te heqîqet nizanê ez dixwazim ez heqîqet kê ji te re xeber dim. Dibêje milet tê miletê min tê dibêje rû dinê rû dinê dibêje dibînê li te dinirin çavê gindî vekiriye li te dinirin. Û tu li wan dinêre tu dibêje wow filan kesî çiqas terkîz kiriye bes ez dixwazim te re bêjim dilê gindil cîkî din e. Milul mêkirinê me ji kinîsê me ronekî bêre ez rica ji we dikim. Ya Rab vê ruh nekefê kinîsê me. Ya Rab vê ruh nekefê kinîsê me. Ya Rab vê ruh nekefê kinîsê me. Em bi quwetê xwe nikonin. Lê rihê pîroz konê her tiştekî bike. Vê ruho dervoyî kinîsê bê û dervî her kinîsok derdorê me bê bi isim Rabbi Yesû. Dibêje tên li pîşê te rûdinin, yeclisûne emameke keşe'bî, yesme'ûn kelameke ve la ye'melûne bî, li'ennehum biafwahim yezhirûne eşwaqan ve qelbuhum zahib wera kesbihim. Ê werin kinîsê we'zo bilîzin bes her kesik îşî xwe se dike. Her kesik meslehetê xwe ser dike. Her kesik li xwe dinirê çi ji min re ye. Her kesik wanokî dinirê. Her kesik difikirê eceb ji min re çi heye, qîmetê min çi ye, çi ji min re heye. Her kesik bi aîlê xwe difikirê û gi tiştekî çûçik were ê panê li kinîsê xin jî û li xizmetkaro xin jî û li bofkî kinîsê xin jî. Hûn zanin xêr e? Yanî dilê gêndî Nebî Yesû el-Mesîh re bû. Bes Xwedê vê eşwaq dîbî Erê, Hizqiyel, Hizqiyel binêre, heger ki kes pişê te do girî dikinî sê do mebêje wow heva istiqbal dike. Yezhurûne eşwaqan. Wîn zanin çû? Wîn zanin çû? Wextê ê kirmanc ê em kirmanc anin gul kilomke xweş dinin. Xes an to derê Nehir İbrahim. Mokînê do eşwaq eşwaq hêk. Û te xwe pi gircî hul hulu berî. Eşwa konokî bes tu heta lew te tişt fehm nekiriye. Mesela wekî ê şebîbê ehem ji ew ê ehem ji ji ew ê ehem ji şûrê di musîqa çi gerek e? DJ. Xebero dibe çi dibe? Ez ez Antonî em çîn nedî ewek vêketiye kilomek vêketiye û gî mihecebet in. û rêya de dika. Antony got got vê şorgî xeber e. Spanî dibe, Îngilîzî dibe em nizanin bes nîvî şor xeber xeber dibêje. Zanin bes çi? Yezuruna eşwaqan. Gî gî wow gî wow haleluya û gitişt bes. Dibe ha ente lehum ke şe'r eşwaq li cemîl sewt yehsin yehsinul ezf. Û dengê te pir xweş e ji gên diyar eşwaq den dixin bes ez dixwazim ez te re bêjim no. Ji ber wê pir eşxas hene hebe û emîn heta lew ge em honokî ne sîqetê me rihê pîroz konê me bi xeyrînê konê me çê bikê. Ez dixwazim ez bibêjim ez vê vê tişt ez xîtam bikim pir eşxas heye hotnê kinîseyê cem gên diyar ne eşwaq e. Ne ezîz e. Ez dixwazim ez te re bêjim vê kinîso heta îlelebed nabînê. Kê zirarê bike tê û aîlê xwe yê zirar bikin û tu vê uzre pîşê Xwedê. Tu vê uzre pîşê Xwedê. Ne bes wan wekî îro pir xweş e her kes ji me ti ser xwe bifikirê. Ya Reb mesûliyetê min pîşê şorê te çi ye? Ez dixwazim ferîqê tesbîh. Min min re hor bikin. Hîro kam pê bisekinin ji kerim û ev hina kuştek em bav dur pê bisekinin. Okey milo dest cê çê nebe em kê bi hev dur mekin. Eger vê vê fetrê tu pê dihesê tu darê kinîsê û tu tê tu tişt tu nû elmê. Bibêje Xudan, ez naxwazim ez werim malê te û herim, ez naxwazim ez werim nav xak birakê xwe herim û vê şexef di hindir dilê min de tune ye. Ê bi derdorî xwe teşwîş mebin, ji kerema we bê. Me îctîma xelas nebî, em kê bi hev dirol mê. Okey? Me negot îctîma, em me got em kê bi hev dirol mê. Heger tu bê hesê tu vê fetrê tu darê û tê û tesîrê vê şûr di heyatê te de tune. Ev wext e her kes ji me tu ji xwe rol mêkê şexsî yan. Tu ji rihê pîroz bixwazê tu bêjî ya Reb tu dilê min hozir bike. Ternîmok erebî heye dibêjê Elhib qelbî bînar bînara hubbîke. Elhib qelbî milo dilê min agir bê ji hezkirinê te re dilê min agir bê. Min zanin Bitrus toliyê hat kuştin manê çi? Enê ser şorê Xwedê deyn dikir. Lenî dilê gende agir bî. Dilê ginde agir bî bi rihê pîroz bi hidûrê Xwedê. Û hîro emîn dilê me jî honokî agir bî. Ne bes wanokî hîro bibêje ya Reb ez ez tu çi ji min dixwazê ba'dî vê şorim bîskan em çavê xwe bigirin giştik hono bîdûn istisna ji kerema we bê. Çavê xwe bigir hono ki pîşê Xwedê pîşê rihê pîroz. Hono xwe fehes ke pîşê rihê pîroz. Her tiştin heye rihê pîroz ser dilê te giran dike dike tûbe bike. Ya Reb ez naxwazim ez werim kinîsê û eşwaq cem min tene ji te re, eşwaq tene ji gotinê te re. Ez dixwazim ez werim ya Reb û di hindir min de agir, agirê rihê pîroz. Sêqetê me heye ehed ehed tu tişt ecer bi me re dayîn dike. Ehed ehed tu tişt ecer bi me re dayîn dike ya Xudan. Ehed ehed tu tişt ecer bi me re dayîn dike. Ilhib qelbî bînar, dilê min vêxe ji agirê rihê xwe yê pîroz. Heger ge ez têm xizmet û darim bes meşaîrin hezkirin tune ya Rab vê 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 sibê ilhib qelbî bînar nara hubbike milo dilê min ya Rab agir bê agirê hezkirinê te ya Xudan ez rica ji te dikim ez rica ji te dikim Yesû el Mesîh ez rica ji te dikim ya Xudan. Kî nîvê min meskin dikanê li mêkê rihê pîroz zanê her kesik ji me te çi mihtac çi ye. Tu mihtac çi ye şexsiyen tu mihtac çi ye di heyatê te şexsî de. Eger tu pê dihesê vê fetrê tu na elimê. Ez dixwazim ez te re bêjim bi dar hew bi dara şivan hew şivan e. Bes bibêje rihê pîroz. Ebri'nî min el-xetaya tetîra. Elqelbu necîs men ya'rifu. Bes hew nas dike. Ya Reb eger ge tişt dilê min de ey kibriya heye, ey temerrud heye. Dilê min hişk biye. Ilhib qelbî bînar, nara hubbike, nara hubbike. Ya Rab vê qaê tu ji bike ji hêziyê xwe ji hudûrê xwe ya Xudan. Ez rica ji te dikim ya Xudan. Ez rica ji te dikim ya Rab her zêwîk di hindir vê kinîsê de niha ya Rab tu ji bibe ji hudûrê te. Me tu ji bike ji hêzê xwe, me tu ji bike ya Rab ji hudûrê xwe. Vê qe'a tu ji bibe ji hêzê te, vê qe'a tu ji bibe ji hudûrê te. Ilhib qelbî bînar, ilhib qelbî bînar. Mila bo serxê te bê, mila bo dengkirinê te bê. Ya Rab vê sorbîn tu di hindir min do bişkîn bi ism Rab Yesû el-Mesîh. Bi ism Rab Yesû el-Mesîh. Heta lew min fehm nekiriye di hindir min do çi dibe. Heta lew min fehm nekiriye di hindir heyatê min do çi dibe. Ez ji te dixwazim bi agirê rihê pîroz ilhib qelbî bînar, ilhib qelbî bînar ya Xudan ez rica ji te dikim. Kamil dengê we derê wîn li mê dikin min li vê ci tu ji li mê kirin bibê. Li mê kirinê te tesîr dike ji îkêlak te re jî ne bes ji te re jî. Li mê kin ji vê kinîsê re li mê kin ya Rab vê ruh dervê vê kinîsê bê bi ism Rab Yesûa. Milo şûrê te ezîz bê di vê kinîsê de. Milo şûrê te bi qîmet bê. Milo şûrê te bi qîmet bê di hindir vê kinîsê de ya Xudan. Milo şûrê te bilind bê di hindir vê kinîsê de. Milo çav herin ser şûrê te ya Xudan. Çav ji ser her tiştekî din re bin herin ser şûrê te yê pîroz ya Xudan. Tu bilind bibê, tu pîroz bê di hindir vê kinîsê de. Bibe hîro herkeş te bo nêzîk bibim. Ez hîro we'd didim te, ehd didim te. Ne wekî berê ez kem kinîsê. Ez kê tilmîz bim ji te re ya Xudan, wek Mirqos. Rihê kesek mumteli bim ji hudûrê te, kesek mumteli bim ji hêzê te ya Xudan. Şûrê te her wext û her dem di devî min de bê. Dilê min vêketî bê, ne bi agirê alemê, lê bi agirê te ya Xudan. Em kê vê ternîm bi hevdu re bidin û ez kê şexsiyan li mêkim. Eger tu dixwazî tu vê tişt tehm kê, tu dixwazî rihê pîroz te tijî bikê ji agirê xwe yê pîroz, tu dixwazî rihê pîroz vê şexef ji niva di hindir te kê. Xizmetkarê li vi derê bi min re destê xwe rakin û li me kin û em vê ternîmê dibîsin û em ji Xwedê bixwazin bi îsm Reb Yesû wek Êlîya wek Êlîya ji Xwedê xwest ya Reb agir ji ezmên dakefê hano agir vê agirê hezkirinê û agirê pêrozbîn ji şorê Xwedê re dakefê dilê me bi îsm Reb Yesû Almesîh. Ê din ji kerm we be, gotin nexweze li mêkê dikaniyê weş weş derkefê û herê. Î dixwezin li mêkin, î dixwezin bimînin. Em vê ternîmê bi hevdu re bidin û em ê îçtîma xîtan bikin. Nêzîk dibim li min pir xweş dibe her goşte vaz nêzîk dibim. Dinya bi min pir xweş dibe Her goş te vaz nêzîk dibim Dinya min geng pir xweş dibe Her goş te vaz nêzîk dibim Dinya bi min pir xweş dibe Êş û elem winda dibin Hemû kulêm derman dibe, Tînû mirîn û jîn dibe, Her goş te vaz nêzîk dibim. Êş û elem winda dibe, Hemû kulêm derman dibe, Dilê mirîn û jîn dibe, Her goş te vaz nêzîk dibim. Êş û elem winda dibe, Hemû kulêm derman dibe, Dilê mirîn û jîn dibe, Her goş te vaz nêzîk dibim. Her goş te vaz nêzîk dibim, Nirînê min xuya dibe. Her goş te vaz nêzîk dibim, Di çavên te ez dibînim. Her goş te vaz nêzîk dibim, Nirînê min xuya dibe Her gav te vaz nêzîk dibim Bi çavê te ez dibînim. Hêviyê min mezin dibin Rojê çûnê giş bîr dibe Sînorê dil fere dibe Her goş te vaz nêzîk dibe Hêviyê min mezin dibe Rojê çûnê giş bîr dibe Sînorê dil fere dibe Her goş te vaz nêzîk dibe Hêviyê min mezin dibe Rojên çûnê giş bîr dibe Sînorê dil fere dibe Her goş te vaz nêzîk dibe Êş û elem winda dibe Hemû kulên derman dibe Dilê mirîn û jîn dibe Her goş te vaz nêzîk dibe Êş û elem winda dibe Hemû kulên derman dibe Dilê mirîn û jîn dibe Her goş te vaz nêzîk dibe. Her goş winda dibe Rojê mirîn derman dibe Dilê mirîn û jîn dibe Her goş te vaz nêzîk dibe. Emîn ya Xudan emîn spas ser hudurê te ser nametê te ya Xudan spas ji te re ya Reb tu li vê cihî ye spas ji te re Yesu'a el-Mesîh lenî we'dê te ji me re ha ena ma'akum kul el-eyyam ila enqida ed-dehr ya Xudan her şexsek li me kir her şexsek destê xwe ro kir her şexsek ya Reb bi hezkirin û bi şexef xwest. Telmê kirinê gêndiyo diya ya Rab û tê gêndiyo ro temom bike. Wek Încîl dibêje, Elezî ibtedea fîkum amalen salîhan seyukemmil îlel munteha. Xwedê we pîroz bike, heftewek mubarek be, tije be ji hêzê Xwedê, ji hudûrê Xwedê. Emîn îctîmaê me xelas be heba. Spas. Eşxasê dixwazin em jê rol mêkin. Wîn konin.